Zozan Bekir, berdevka Koordinasyona Kongra Star ya Kantona Firatê. Ji xwe wek ku tê zanîn em di mehekî pîroz û dîrokî de ne li pêşiya me 8 Adarê ye. Em destpêkê vê roja dîrokî ku jinan tê de serhildan kirî, ku jinan tê de pêşengtî kirî, ku jinan tê de li hemberî her cureyên îşkenceya ku li ser jinan tê ferzkirin serî hilda. Di şexsê we hevalan de em li tevahî hevalên jin pîroz dikin ê ku heta nîvê kîliyê jî ji bo ku azadiya jin misoger bikin, ji bo ku xeta jina azad wekû felsefe bidin rûşkandin, têkoşîna wê li her qadekî ku didine meşandin em li wana pîroz dikin û em li giyanên şehîdên ku di vê oxirê de canê xwe feda dan Ku hiştin em hîro kanibin bi vê geşbûnê, bi vê mezinbûyînê, bi vê hezkirina herî mezin ji bo vê roja dîrokî em li giyanên wan jî pîroz dikin. Bi rastî jî derbasbûna jinan di nava tevahî qadên ku jin tê de roja hîro xwe bi rêxistin dikin, xebat didin meşandin, dixwazin tê de xwe pêş bixin, wekû îrade xwe bigirin dest. Ji xwe bi rastî jî wekû jin di salên dirêj de va tekoşîna çawa ku em îro behsa 8 Adarê dikin yanî li seramserî dîrokê her di xet hatine meşandine. Her xetekî desthilatdariyê hatê meşandine li kêlek wê xetekî berxwedaniyê û tekoşînê ku ew jî jinan bi hezaran sal serî li hemberî vê zihniyetê netewandiye. Serî li hemberî ev Biryar û û zagonên ku li ser wê roj bi roj hatine zêdekirine, roj bi roj hatine ferzkirine, li ser wê hatê ferzkirine her serî netewandiye. Ji bo wê jî ew xeta tekoşîna jinan bi hezaran sal û hetanî vê kêliyê her berdewam bû û her hîştin ku wekû dibêjin ew xeta zirave ku dihatî meşandin nayê qetandin, ji hev du qut nebû. Ji cîlekî derbasî cîlekî bû. Jinan teslîme jinên li pêşiya xwe kirin ku vê xetê, vê birdozî, vê hebûna jinan kanibin bi rengê xwe, xwezayîbûna xwe xwe bidin jiyankirin. Ji bo wê jî bi rastî jî wekû dibêjin tiştek ji xwe ber dernakeve holê. Tiştek bê bingehekî xwe yê hanî esasî ku hebe dernakeve pêş. Ji bo wê jî tekoşîna jinan e ku her roj pêş ket û her roj jinan kanibû xwe bi rêxistin bikira û li hemberî vê zihniyetê tekoşîn bida meşandin ew jî ji vê fikrê û ji vê felsefeya hane ku li seramserî dîrokê ew xeta hate berdewamkirin. Em dikarin di roja me yê hîro de jî bibêjin bi rastî jî li seramserî Kurdistanê di şexsê jinên Kurd de bi taybet bi fikir û felsefeya Rêber Apo ku ji bo jinan taybet pêşkêş kir ji ber ku rastî jî Rêbertî sîsolojiya civakê baş nirxand. Di dîrokê de civak di çi rewşan de derbas bû. Rewşê ku jinan di dîrokê de jiyan kirine Rêbertî baş nirxandibû li gorî wê jî projeya azadiya jin wekû esas wekî xalekî esasî ji bo azadiya civakekê gerek jin tê de azad be destpêkê. Ji bo wê jî hemû giraniyên xwe bi rastî jî Rêbertî da beşê wê yê esasî ew jî ya azadiya jinê ye. Ji bo wê jî di her qadên ku Rêbertî xebat lê da meşandin, xala yekemîn tê de birdoze jin dema ku da pêş, fikir û felsefeya jin ku çawa jin kanibe xwe rêzgar bike ji zihniyetên heyî, ji pergalên heyî, çawa kanibe xwe bi rêxistin bike, çawa kanibe xwe tevger bike û çawa kanibe di pêşerojê de vê xebatê bide meşandin ku ji bo civakekî exlaqî û polîtîk kanibin ava bikin û netewa demokratîk di şexsê jina azad de em ê kanibin li ser erdê pêk bînin. Bi vê zanebûna dîrokî û bi vê fikir û felsefeya herî rast e ku tehlîla herî rast ya ku Rêbertî ji bo civaka Rojhilata Navîn bi taybet dayî nirxandin. Li ser wî esasî jî Bi rastî jî em roja hîro dibînin wekû ku felsefeya jin jiyan azadî hîro meselen em dibêjin gerdonî bîye. Hîro tevahî jin di tevahî qadan da li derdora vê felsefê xwe bi rêxistin dike. Bi rastî dema ku Rêbertî wekû jin jiyan azadî. Taybet ji bo jinan wekû xetekî sereke hilbijart û got jin gerek di vê çarçoveyê de xwe bi rêxistin bikin. Ji ber ku em dibêjin wê bi jinê jiyanekî azad were afirandine. Jiyan ti carî civak azad nabe ku jin tê de kole be. Koletiya jinê civakê kole dike. Koletiya jinê malbatê kole dike. Koletiya jinê hemû gerdûnê û derdorê bi xwe re kole dike. Ji xwezayê de bigir, ji ekolojî de bigir, ji siyaset, aborî hemû tiştên ku jiyan li ser xwe dide berdewamkirin. Hîro ku gelek pirsgirêkên cîhanî di asta gerdûnî de têne avakirine ger ku em vegerîne tehlîla wê hanî herî esasî ya ilmî em ê vegerine xala esasî ya ku Rêbertî behsa wê dike. Bi jinekî azad em ê jiyanekî azad biafirîne. Ji ber ku jin di fikrê xwe de xwedan edalet e, jin di fikrê xwe de xwedan birdoziyakî rast e, tê de çewtî nayê jiyankirin. Di xwezaya jinê de jin bi xwezayê re tê miqarenekirin meselen dibê jin û xweza wekû hevdin e. Ji bo wê jî dema ku tu bixwazî xwezayê jî binirxînî gerek tu rastî jî careke din ê di şexsê jin de gelek xalan binirxînî. Ji bo wê yanî demê ku Rêbertî behsa va xalan dike û taybet va xalana wekû xetên esasî ji bo jinan hilbijartin ji ber ku ê civakê biparêzin jin in, ê ku edaletekî rast ava bikin jin in, ê ku xwezayê û ekolojiya ku em niha li ser jiyan dikin ku niha ewqas pirsgirêk hene biparêzin û xwedî lê derkevin careke din jin in. Jin di xwezaya xwe de ne dijmantiyê bi xwezayê re nake. Ji bo wê jî bi rastî ji hîro ew felsefe di îtarî me de nemayî, îtarî jinên Kurd de nemayî. Hîro felsefeyekî jinên Kurd, jinên Ereb, jinên Ewropî, jinên ji tevahî netew û pêkhateyên ku li dinyayê jiyan dikin li gelek Dewletan jin bi vê sloganê daketin qadan û bi qadên xwe hane herî navdar dakirin slogana Jin, Jiyan, Azadî û gotin em piştgiriya vê fikrê dikin, vê felsefê dikin. Ew jî em careke din dibêjin yanî bi saya kedê şehîdên me û kedên hevalê me û keda Rêbertî ku ji bo me jinan tevahî dayê ku em jî kanibin hîro xwedî lê derkevin, biparêzin û pêş bixin. Ku hîn pirsgirêkên ku em rojane jiyan dikin jî ku em kanibin bi vê fikrê, vê felsefê re em kanibin derbas bikin. Semîre Mihemed Elî, Rêveberiya Mala Jin ya Kantona Kobanê. Di munasebeta heştê Adarê de di bin vê sloganê de ez dixwazim şehîdên azadiya jin yê ku şehîd ketine, şer kirine, jinên ku Qadên siyasî de, civakî de, rêxistinî de hemû deran ê ku kar dikin, xebat dikin, têkoşîn dikin, em wana bîr tînin, bi rêzdarî bîr tînin. Serê ku em vedigerin Rojhilata Navîn ku vê hesê jî em dinêrin û em vegerin Dirê Kurdistanê û şoreşa Bakurê Rojhilatê Kurdistan û şoreşa Rojavayê Kurdistan de merî vê qoteka em vê derê dibînin. Ev ya hîro Di wê xeleka ku navê jin lê hate kirin heştî azarê bi nav bû, hîro ew xelekan dirê di şoreşa Bakurê Rojhilatê Sûrî de ew tê damkirine bi seroketiyekî dîsa a jinan. Jin vî karî dikin. Yanî merî karê vir de çi bêje? Mana xwe şoreşek nav şoreşekê de. Şoreşek hindirê şoreşekê de. Bine em sewrê qewmiyê de me tê de hereket kir, kar kir. Hindirê şoreşa qewmî de jî em vegerîn şoreşa jin. Jin gerek çi bike? Teban vaye netîca xebata ew qasa sal ew qasa sal ku hatî kirin îro em di şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê de em ew ê wê dibînin netîcê xwe hene wek dê meyvê xwe hatin dayîne ew meyvana îro di saha me de jin dixebit xebat dikin qada siyasî qada civakî Qada diplomasî, qada seqafî de jinê xebat kir û şehîd dan. Jin xwe gihandin mistewakî kanê qerar bide, kanê tenzîmê nîqaş bike, kanê xwe rêxistin bike, rêxistina xwe çi jê kêm e. Alî siyasî çiqas kêm e, çiqas wetedar e. Mîcê xwe çiqas e kanê vê vê taqetê îstîab bike û çiqas e kanê perwerde bike, Çiqas e kirê meslekî di nava xeta jin de jinê bike kadrekî demê, kadrekî kanibe rastî mewazîn li qîwa teqle bike di nava karê û xebatê me civakî de û siyasî de. Ev ya em vê tarîxê de em jiyan dikin, me va tarîxa. Me dît û em dibînîne jî em tê jiyan dikine. Ev ya manekî xwe ye. Mesela niha di em karin heştî azarê şerê ku li Kobanê hatî çêkirin, xebata ku hatî kirin YPJ'ê quweta jin ku li we derê xebat kir, kar kir, şehîd ketin, ev ê jî îstimrariya ew jinê ku li we derê hatin şewitandin. Ev ê jî ew roja ye. Mana xwe xîlafata li we derê çawa nîzamê îstibdadî yê zilamtî em bêjin bi wê ew ê derket, li vê derê jî nîzamê mêjî xîlafatê yê DAIŞ'ê bi quweta jin çi rengî binkeft, ev ê nuqtekî xwe derdixîne û îstimrarî vê girêdanê vê hev re jî ev ê gelekî xweşik e, derdikeve û gelekî watedar e. Pê wê re meselen merî ku nere qada me dîplomasî jin gelekî tê de hereket kir, qada siyasî vî rengî kanibû kanibû înî tişt ne tehlîl bikirana. Kanibû em bêjin wek çawanî di şoreşa qewmî de ji bona pêkandinê pîvanên umê demokratiyê di warê emelî de pêk banîna Ji bona jin jî mefhûmê azadiya jin, mefhûmê demokrasî pêkandina wê jinan tê de ew kir, kar kir. Bona vê di mesela RSM muşterek e. Hemû qadê me jiyanî de vê heye. Ji va rêyasa ê herî mestir meselan ê ku civakekî temsîl dike qada tenfîzî, em ê teşrî'ê yê meclisa edaleta jin Ev ya riyasa xwe jin e, ev a gelekî xurt e. Yanî şoreşek bi xwe yanî merî binê destkeftiyê ew xeta ku heştê azarê hatê ev ê xwe destkeftî ne. Bes em hinekî din hîn dakevin ji destkeftiyê me girêdana şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûriyê di nav de ya jin qada me iqtisadê ye. Jin tê de hereket dikin. Dixwazin li hember xebat û kar mesûldar in. Yanî mesuliyetê wî re dikin, xebatê dikin, jin tê de hereket dikin, grûpekî tê de kar dike heye, xelekek heye. Qada me tenduristî jinê me li hemû komînê me te binêre, di cîhanê seha te binêre, jin tê de xebat dikin. Ev ê jî karekî rastî muncezat e. Rastî jî muncezat e. Perwerdeyî. Bi girêdayî jin ev jî werge yani tu perwerdeya te bi ser kevê tu civakekê ser dixinî. Tu zehniyetekê tu bixwazî çê bikî, zehniyetekê tu hazir bikî ew ê bi xwe serkeftinek tê çêkirine. Ji bona wê merîkane vê gişkî bike destkeftî şoreşa jin e, şoreşa Bakurê Rojhilatê Sûrê Ev yê bi xwe heştê azarê temam dike û heştê azarê ji bona me ne tenê em bêjin rojek, xebatê me hemû roj in. Xebatê me her wext, her zeman ev ê kar û xebat tê kirin. Ji bona wê heştê azarê ji bona me dibe mîsalek, dibe em bêjin şîarekî ku em pratîkî hîn xurt bikin, di warê emel de hemî em karibin xwedî destkeftê hîn mezin bin. Hîn çi ji me kêm e em vegerin xwe, Hîn ez çi kêmayî ku em di warê perwerdeyî û îdarî û meslekî ku em jiyan dikin, em kamin di vê xetê de em temam bikin. Ev bi xwe dibe heştê adarê û heştê adarê carekî din li hemû kedkaran, li hemû jinên cîhanê, li hemû jinên Kurdistanî, Rojhilata Navîn û hemû jinên ku di qada Hemû qadên me siyasî, dîplomasî ku û hemû qadan de ku kar dikin em li wan pîroz dikin û carek din rê hevalên jin bo Serok Apo em heştê Adarê wî jî pîroz dikin. Cîhan Derwîş Seroka Desteya Jin ya Kantona Firatê, destpêkê bi wesîleya heştê Adarê em li hemû jinên cîhanê pîroz dikin, bi taybet jina tekoşer û ya ku berxwedaniya vê şoreşê kirî heta roja îro, dayikê şehîdan û li giyanê şehîdan em pîroz dikin. Jixwe wekî tê zanîn destkeftiyên jin di Bakur û Rojhilatê Sûrî de ew ya wekî şoreşekî ku heta roja îro va destkeftiyana yan em bêjin va şoreşa bi şoreşa jin tê naskirin. Li kêlek wê îdeolojiya rêzgarkirina jin û saziyên jin e ku li Bakur û Rojhilatê Sûrî hatin vekirin ku ta bikevin xizmeta jinê û him jî sîstema hevseroketî di saziyên Rêveberiya Xweser de ku sîstema wê hat rûşkandin û qewanînê jin di alî qanûnî de ku çawa dikaribin mafê jin di nava civakê de biparêzin. Ji xwe wekî tê zanîn bi rastî yanî em bêjin belkî qanûnên sîstema nîzama Be'es ya Sûriyê hebû. Lê ema em bêjin qanûnekî ku li gorî hişmendiyê baviksalarî ku tenê dikete xizmetê dewletê û hişmendiya zilam. Ji bo wê jî yanî wekî jin gelek zirar di va qanûnan de didît. Lê ema piştî şoreşa Rojava rastî em dikarin vê bêjin. Qanûna jin e ku 2014 de derketî li ser hatiye tesdîqkirine ê ku bi giştî mafê jin di nava xwe binûdê xwe de digirtin û her wiha 2021 wekî qanûna malbatî hat hazirkirin li ser esasî ku kanibin li herêmên rêzgarkirî jî vê qanûnê bikin meriyetê û rastî bikaribin wekî rêxistinên jin di nava herêmê rêzgarkirî jî û him jî sîstema Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi yek kin, îhtiyacî hat dîtin ku qanûnekî vî rengî yan guhartinekî nû bi xwe re bidê çêkirin ta ku sîstem bi yek bê ta ku her jinekî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî dikaribe mafê xwe di nava ve qanûnan de bigire. Û ji xwe wekî tê zanîn me didîtiye nû berî 2011 çawa meselen di civaka me de di bin navê edet û teqalîd de di bin navê gune de rastî yanî gelek tundiyê ku bi heqî jin dihatin kirin hebûn. Em bêjin zewacê bê rizalxiya keçik, zewacê temen biçûk, zewacên berdêlî ku dema du keçika bi hev de bi hev re diguhêrin û zewacên em bêjin ji ber deynava yan em bêjin ji ber pirsgirêk in ku Yan di eşîr ji hevdu aciz bûn, li hevdu diqeherîn, keçikek didane eşîra din heta ku silhek dihate çêkirin. Yanî meselê pirjinî ku bîtir heta roja îro jî belkî bandora xwe dike, bi taybet li herêmên rêzgarkirî ji ber hîn qanûn bi rengekî wekî tê xwestin li wir nemeşiyaye. Fe em dizanin vana gişkî qanûnên ku yan bendê ku di vê qanûnê de cî xwe digirin, vana gişkî sedemên reîsî ku di nava civakê de pirsgirêk derdixistin. Bi taybet Şexsa ku tê de zirar didît jî wekî jin tê de didît. Ji bo wê jî ev kombûna ser hev yan pirsgirêkên ku her tim diçûn girantir dibûn, dihiştin ku rastî di nava civakê de wekî teqîniyek were çêkirin. Me dît jî yanî çawa ku qanûnê jin hatin çêkirin îro jin behsa mafê xwe dike, behsa em bêjin mîrasî di malbatê de dike, behsa wekheviya navbera xwe û em bêjin di wê malê de navbera xwe û zilam de bike, Behsa ku dikaribe çawa di wê malbatê de rola xwe bilîzê bi girîngiya xwe bihesê. Niha bi rastî em dikarin vê bêjin, pirsgirêkên ku civak tê re derbas bûne heta roja îro ji ber ku civakê me em bêjin di dîrokê de heta roja îro li ser tekalî hatibû meşandin, li ser hişmendiya zilam hatibû meşandin, li ser sîstemên desthilatdar yê dewletan hatibû meşandin. Em dikarin sîfatekî biçûk jî lê bikin û wekî em bêjin çawa dewlet Tenê zilam bi rêva dibir. Reîsa eşîr yan em bêjin mezinê eşîrê dîsanî careke din zilamekî yan dudiya bi rêva dibir. Li kêlek wê di malbatê de dîsanî ê ku ew malbata bi rêva dibir dîsa zilam bû. Ji bo wê jî demê ku tiştek tek alî were meşandin her bete wê alî dijî ew tewaziniya çênebê ye. Ji bo wê yanî rastî mesela li bi saya fikr û felsefa Rêber Apo, bi saya em bêjin proja netewa demokratîk û çareseriya ku hatî dîtine di şexsê jin de tehlîlatên ku li ser civaka hatî çêkirine bi rastî neta êcê wê ye, em bêjin întaciya ku daye yan berhema ku daye heta roja îro çareserî di wekheviya her du zayande de hate dîn û hevsengiya di navbera her du zayande de. Çawa saziyên me hatine avakirin, saziyên rêveberê xweser, saziyên civaka sivîl, saziyên rêxistinî yan ê partiyên siyasî di nava wê de sîstema hevserokatiyê hat rûşkandin. Yanî vaya jî rastî bandorekî yan em bêjin modeleyekî ku tu caran qet tu li dinyayê nehatî meşandine yan jî ku li hinek dewlet yan hinek Sîstemên ku bi vî rengî hebûne jî lê tenê şeklî bûne û di cewherê wê de tiştekî navê xwe jin tune bû. Xwesertiya jin, îrada jin, hêza jin tune bû. Me dît cara yekemîn em bêjin di Kurdistanê de û li Rojavayê Kurdistanê di bin slogana Jin Jiyana Azadî bi saya şoreşa jin e ku heta roja îro berdewam e, di sîstema hevseroketiyê de jinê li her derê cihê xwe girt û heta roja îro jî em dibînin e. Yanî çawa ku jin Di alî eskerî de, di alî diplomasî de, di alî siyasî de rolekî xwe yî girîng lîst, di alî hiqûqî û qanûnî de rolekî xwe yî girîng lîst. Her wiha di nava saziyên me de wekî hevserok dîsanî careke din jinê xwe da îspatkirin. Ji bo wê jî me dît yanî 12 salê ku li ser şoreşê re derbas bûye û neh salê li ser avakirina rêveberê xwe ser re derbas bûye, em dibînin heta roja îro jî jin her diçe bi rengî. Bi rengî jin dide pêş. Yanî em bêjin hêza jin derdixe yan tekoşîna xwe di nava vê sazî de dike û em rastî jî bêjin yanî encamên ku bi me re derketî saziyên ku jin tê de hebin, rêxistinkirina jin tê de hebe rengê wê saziyê derdikeve. Parastina destkeftiyên jin di nava saziyê me de tê kirin û bi rastî em dikarin vê jî bêjin yanî cara yekemîn modeleyekî ku bala cîhanê bi giştî kişandiye. Belkî di gotinê me de derbas bû me gotibû ino demê wifûdê ku derbasî cem me dibin bi taybet nava saziyên jin de digerin dixwazin vê nas bikin ino sîstema hevseroketî ji kur hatiye û armanc jê çi biye û rolekî çawa di nava saziyan de dilîzê.